Em ê îro wana xwe çûyî berdewam bikin xêzkên navîn. Me teoriya ewil û a duduwa me bir, em ê ana derbasî teoriya xwe sisiya bin. Teoriya me sisiya dibê çi? Dibê heger dirêjahiya xêzka navîn di sêgoşeyekê de ku sergoşeya wê yeksanî nîvê dirêjahiya kenarê beramberî wê sergoşeyê be, wê demê goşe wê wê sergoşeyê tîk e. Çi wata wê nayê? Dibê çi? Dibê heger xêzka navîn nîvê kenarê beramberî xwe be, dibê ew sergoşe dibe tîk. Yanî evaya em karin bêjin vajiya teoriya diduwayê. Teoriya diduwa digot çi? Digo xêzka navîn yeksanî nîvê jenêyê di sêgoşeya tîk de. Li vir dibê ez nizanim sêgoşe tîk ya na, dibê dema ku gi xêzka navîn yeksanî nîvê kenarê beramberî xwe be, ew sergoşeya ku xêzka navîn jê tê kişandin tîk e, sêgoşeya me dibi tîk. Ka me bên tekez bikin. Divê dema sêgoşeyek li cem me hebe. Xêzka navîn tê de yeksanî nîvê kenarê beramberî wê be. Ew sêgoşe dibe tîk. Em bêjin A, B, C, M. Tiştê li cem me heye çi? Em bêjin B M yeksanî çi? Yeksanî nîvê A C. Yani ez karim bêjim B M yeksanî M C û yeksanî M A yê. Tamam? Û ew çi ji me dixwazin divê ez tekez bikim ev Tîk. Ez ê bêm hevbira B li gorî M çêkim. Hevbira B li gorî M. Dema ez bêjim hevbir yanî wê BM Yeksanî êm dî bi wê ev her du bibin yeksan. Li vir çargoşeyek li cem me çêbû. Kam bêjin bê me çi me çi kirî? Me hevbira hevbera bî Li gorî çi çêkirî? Li gorî im. Çi li cem me çêbû? B M yeksanî M D. Li vir B M yeksanî M D û M M yeksanî M C yê û M C M C yeksanî M A yê. Wekî me li vê dekê got yanî giş dibin çi? Dibin yeksan. Ji ber ku ev nîvê wê bû û yeksanî wa bû jî em karin bikin xêzek. Yanî ev hersî yeksan in û ev yeksanî wê nexwe wê yeksanî ê dibe. Di çargoşeyê de me got dema ku eşkêlê me yeksan bin û di nêviyê de hevqetîn bin, ew çargoşe li cem me çi dibe çi? Dibe milkêş. Çargoşeya me çi ye? Çargoşeya A, D, C, B. A, D, C, B çi ye? Milkêş e. Dema gog milkêş be wê qiraça goşeya wê na goşeyê tîk bin em ê bêjin bî yeksanî not pileyî. Goşeya me bî bû çi? Bû tîk. Va em giyan encama xwe. Dema ev bî em xêzka navîn bi ji a sî re û yeksanî nîvê wê nabe, wê çil cem e çêbibe, wê ew goşe bibe tîk. Li vir teoriya me bi dawî bû. Em bên encamekê bibin li ser. Encam dibê çi? Dibê di sêgoşeya tîk de dirêjahiya kenarê beramberî qiraça sihî, goşeya sihî Çi yê yeksanî nîvê jenê û vajî jî rast e. Ka me bên tekez bikin. Em ê bên. Li vir çi cem heye? Me sêgoşak hemkenar çêkirî, xêz kirî. A, B, C hemkenar. Kenarê wêna em ê bêjin A ye. Sêgoşe dema ku hemkenar be, goşeyê wê giş çi ne? Yeksanî. Şêstî. Ev jî şêst e. Em hat çi kir? Em a ên. A ên xêzka navîn çêkir. Lê xêzka navîn di sergo di sêgoşeya hemkenar de çi ye? Tîkijî û nîveka goşeyê ye. Li vê dekê her goşak li cem me dibe çi? Dibe sî. Ana em bên ahvî sêgoşeyî ev ê biçûk rakin. Em bên li hal xêz bikin. Ez bêm xêz bikim. Heman sêgoşeyî min A N B Goşeya wê çi ye? C ye û li vir 60 e û li vir 90 e. Ev çi ye? Ev A ye û avaya me got xêzka navîn e, ev A belavî di do ye, ev jî A belavî di do ye. Ev A belavî di do ye. Ka em bên bala xwe bidênê. Ev goşeya me sî ye. Beramberî wê êm bî yê çi qîseyî a belavî di doyî nexwe nîvê jenê yê. Li vir teoriya me rast e ya em bêjin encama me rast e. Her em bibînin di sêgoşeya tîk de kenarê beramberî goşeya sihî pîvana wê sî bi çi yê yeksanî nîvê jenê yê. Û vajî jî rast e. Vajî rast e yanî çi? Yanî dema ez bibînim kenarek nîvê kenarê beramberî goşeya sihî nîvê kenarê dibe û ew goşe biborînin. Ew sê goşeyê bibe tîk. Em bên mînakekê bibin. Mînak dibê sêgoşeyek li cem me heye A, B, C. A, B, C. Ev sêgoşe tîk e. Ev 12 ye. 60. Divê kanê B, C bibînin, biborînin A, B çi qeyseyî? Em bên. Goşeya C yeksanî çi ye? Yeksanî her sî 180 em bêjin A komî B komî C giş 180. A çi qeyse ye? 60 e. B çi qeyse ye? 90 e. C a nizanim ev 180. C yeksanî 180 kêm 90 û 60 150 ye. Li vir dimîne C goşeya C çi qeyse ye? C pile ye. Me got li gorî encama me. Dema ava bibe ev bû sî ne? Ev bû sî bi kenarê beramberî wê yeksanî nîvê jenê be. Yanî em bêjin A B yeksanî nîvê A sî. Nîvê A sî çi yî? Nîvê duwazdeh yî. Nîvê 12 şeş santîmetre A B ceme derket. Dema got kenarek Kenarekî ji min bixwazin beramberî qiraça sihî goşeya sihî be, em ê bêjin nîvê jenê. Li vir em mînak jî bi dawî kir. Em bên a berî wê ji ber ku ne şaş bû. Em bên ana bên teoriya çara. Dibê çi teoriya me yê çara? Dibê heger dirêjayîn du kenarên di sêgoşeyekî de cuda bin. Wê demê dirêjtirîn kenar beramberî mezintirîn goşe ye û vajî jî rast e. Çi wata wê nayê dibê heger kenar di sêgoşeyê de. Cuda bin yanî pîvanê wana ne wek hev in. Dibê a dirêjtirîn kenar beramberî goşeya mezintirîn e. Ka em bên tekez bikin. A, B, C li cem heye. Dibê dema kenarê A, C meztir be ji kenarê A, B. Em tekez bikin go çi? Go B goşeya B em bêjin A, B, C meztir e ji goşeya A, C, B. Ka em çilo tekez bikin? Em ê bên ji kenarê ji goşeya B kenarekî xêz bikin bi mercê go AM û AB yeksan in. Me got bi mercê çi? AM yeksanî AB. Wê demê çi li cem me çêdibe? Sêgoşeyek du hemkenar çêdibe. Ev her du yeksan in. Çi û çi yeksan in? Goşeya A. A M B Yeksanî goşeya A B M A B M Ev her du goşe bûn yeksan. Lê em ana karin bêjin goşeya A M B A M B Meztir e ji goşeya A C Bî. Çima meztir e? Ji ber ku goşeya derveyê di vî sêgoşeyî de. Goşeya derveyê di vî sêgoşeyî de wê ji goşeya hundir meztir be. Û çi li cem me heyî me got AMB û ABM yeksan in. AMB û ABM. Yanî ji devê lavê na ez karim deynim ABM yê meztir e ji ACB. Ha ev jê meztir ê dema perçak ji A goşeya B ji C meztir be wê demê wê B bi giştî jî ji C meztir be. Ez ê bêjim A B C meztir e ji çi? Ji A C B. Em giyan mercê xwe tiştê ku me dixwest dema ku ev her du em ê vegerînin ji ewlî de dibê A C meztir e ji A B. Ka em tekez bikin ku goşeyên beramberî wan jî B ji C meztir e yan na. Li vir me hat xêzkek çêkir ji B me giyand M bi mercê AB û AM her du yeksan in. Li vir sêgoşeyek hemkenar li cem me çêbû. Sêgoşeya hemkenar çi li cem me heye? Her du goşeyên binkeyê yeksan in. Ev her du bûn yeksan. M goşeya ji derve ye ji vî sêgoşeyî. Naxwe M ji vê nameztir e. Wê ji ber ku M û B yeksan in naxwe wê B jî jê meztir be. Dema perçeyek ji B gişî ji C meztir be wê B bi giştî jî ji C meztir be. Li vir em giyanê em bên mînakekê li ser çareser bikin. Dibê çi dibê sêgoşeyek li cem me heye E D F. Kenarê wêna yek çar e, yek sisê û nîv e û yek sisê ye. Dibê kanî em goşeyên wê jî ber bi paş ve rêz bikin. Em ê çilo rêz bikin? Em ê destpêkê bên kenara rêz bikin. Kenarê me yê mezin çi ye? E D meztir e ji F D meztir e ji E F. Ji ber ku çar ji sisê û nîv meztir e, ji sisiyan meztir e. Goşeya beramberî E D çi ye? F e. Meztir e ji F D E beramberî wê ye. E F E F çi beramberî wê ye? D beramberî wê ye. Li vir me hat goşeyên xwe ber bi paş ve rêz kir. Ana me bên teoriyak di ava jiya wêna. Dibê heger di sêgoşeyekê de goşeyên min cuda bin pîvanê wana dibê dirê mezintirîn ya em karin bêjin mezintirîn goşe. Beramberî dirêjtirîn kenar. Kam bên mînakê bin. Mînaka me divê çi divê? A, B, C, sê goşa gilce me heye. Kenarê me not û 60 û 30 ye. Ev her sî li cem me hene. Divê kan em kenarê wê ber bi paş ve rêz bikin. Cem me not ji şêstî meztir e ji sihî meztir e. A notê çi beramberî wê ye? A B C biborînin. B C beramberî wê ye meztir e. A şêstî çi beramberî wê ye? A B beramberî wê ye. A sî çi beramberî wê ye? A C. Me hat li vê dekê kenarê xwe ber bi paş ve rêz kir. Li vê dekê çend encam li cem me derketin, encama yekê dibê çi? Dibê di sêgoşe de dirêjtirîn kenarê wê çi ye? Jen e. Çima? Ji ber ku jen beramberî dirêj mezintirîn goşe ye. Ana not ji gişa meztir e, ji şêstî û sihî her dua meztir e. Ê jen beramberî notî ji bo wilo em dibêjin jen dirêjtirîn Kenar di sêgoşe de ye. Dema em bên encamekê di em ê bibin dibê heger tîkek ji xalekê bê xêzkirin û xwarek jê bê xêzkirin em bê xala A. Tîkek jê bê xêzkirin çi ye? Em ê bên xêz bikin ev tîk. Di xala em de ev tîk e. Û xwarek jê hat xêzkirin ji heman xalê de. Va me xwar jê xêz kir. Em dibînin ku xwar ji tîkê meztir e. Çima? Ji ber ku xwar dibi jen di vî sêgoşeyî de. Jen kenarê herî mezin e jê. Ji bo em dibêjin jen ji kenarê Tîk dirêjtir e, em dibêjin xwar ji tîkê dirêjtir e. Û dema ku du xwar li cem me hebin, yanî ez bêm xêz bikim ji heman xalê de. Ez bêm tîkekê ev N C Ev tîkek me nîşan kir. Ez bê du xwara jî nîşan bikim. Ev xwara yekê û ev xwara diduwa. B A. Li vir ev xwar e û ev jî xwar e. Ev tîk e. Me got ana berî ana me bir me got xwar ji tîkê meztir e. Bes li vir dibê çi dibê xwara dûrî tîk çiqa dûrî wê her wê ji a di meztir bi çima? Li vir gava ku kenarê me min e ev kenar ji ê C A biçûktir e Wê dema ku ev jê biçûktir be wê xwara beramberî wê jî ji xwara a di meztir be. Me got xwar çima a meztir ji ber ku jenê beramberî qiraça notiyê mezintirîn goşeyê sêgoşe di. Ez vegerînim me got ji xalekê ne tîkekê li ser sî em çêkin û du xwarên di em nîşan bikin. Dibê xwara dûr ji a nêzîk meztir e. Çima? Ana em bêjin sî bî ji sî a piçûktir e. Ji bo wilo wê xwara wê jî ji xwara ên a piçûktir e. Li vê dekê teoriyê me her çar bi dawî dibin. Ez bi hêvî me we fêm kiribe. Em kêf û xweşî we bibin.